Li kantona Reqayê jî bi heman awayî mazota germkirinê li ser malbatan tê belavkirin û prosa bi awayekî birêk û pêk bi rê ve diçe. Mazota germkirinê bi hemahengiya di navbera komîn û rêveberiya sotemeniyê de tê belavkirin. Piştî ku malbat kartên xwe çalak dikin, para xwe ya ji mazota germkirinê werdigirin. Rêveberê Nivîsgeha Germkirinê ya girêdayî Rêveberiya Sotemeniyê ya Reqa, Ebdulqadir El Hemûd ji Rojava TV re behsa awayên belavkirina mazotê dike. Li gorî biryarên civîna dawî ya meha Gulanê ya Rêveberiya Giştî ya Petrol û Sotemeniyê ya Rêveberiya Xweser, mazota germkirinê li ser malan tê belavkirin. Me ji xeta Rojava dest bi belavkirinê kir. Mazot li gorî mekanîzmeya sala derbasbûyî tê belavkirin. Kartên sotemeniyê li gorî agahiyên malbatî têne aktîvkirin. Piştre xwediyê kartê diçe wêstgehê û mazota xwe dadigire.